Belê, diyar e bi giştî em şên bêjîn devera Amediyê sirûştekê ciwan û serincrakêş heye. Yanî ev dîmenên palkêş û serincrakêş bûye sedemê wê çendê ku xelkekê zor ji bilî xelkê navxwe ya Herêma Kurdistanê xelkekê derve jî ku geştiya ji naverasta Iraqê jî qesta devera Amediyê bikin. Ev ji hemî encamê wê çendê ye ku sirûştekê ciwan û serincrakêş heye. Lê gelek cihan dê çînê cihên giştî ne, cihên geştûguzarî ne. Dê bînî xelk wekû pêtivî pabendî parastina jîngehê nabin. Yanî ev cihên henê ku gelek ji wan cihan hatîne çêkirin bo bêhindvedana xelkê, bêhindvedana xêzanan lê dê bînî gelek bermaykên gilêşî ilwara hene ku vê çendê jî yanî dîmenê ne ciwan û kirêt dayne. Evê deverê yanî em şên bêjîn eve derwazê qeza Amedê yanî dê bînî ku eve ciheke hat parkek hatiye dirustkirin bû nimûne eve ciheke ji wan dehan cihên dî ku xelk qest ketê lê wekû pêdivî xelk pabendî parastina jîngehê nabin yanî komên gilêşî li vê re dihêne komkirin her çende yanî gelek cihan salkên gilêşî jî hatîne danan ji bo hindê dema ku xelk dihêtin Evan bermaykên xwe li wan cihan kom ve bikin. Lê wekû pêtivî yanî ev cihe nahêne parastin. Ev e cihên wekû me gotî cihên giştî ne, cihên geşt û guzarî ne. Gelek cihan jî ser cadeyên serekî. Yanî dê hin bînî gelek cara dê çî xelkek komek li wê rê kom xir vebûye, gilêş û bermaykên xwe hemî hêla Hêlayîna wêrê an hin cihan agir dihête helkirin. Niha da yanî em beref werzê biharê diçîn li vê deverê. Yanî daxwazî ji xelkê dihête kirin, ji geştyaran dihête kirin ku pabendî parastina jîngehê bin. Ji ber ku gelek xelk qesta vêre diketin. Dê bînî yanî hin cihan ev komên xelkê lê kom dibin. Xelke gilêşê xwe dihêlî te wêrê bahra pitir yanî xelkê jî dema dihên lê gelek bi şevê jî mîna wan van cihên sinorê qeza Amedê ji ber ku wek me diyar kirî ku cihên serincrakêş û ciwan hene lê xelk dibînî ku agirî li wêrê heldiketin eve jî dibîte egerê hindê ku Jîngeh bihête têkdan, dîmenê ne ciwan bidete vê deverê. Ji ber ku ev devere wek me diyar kirî ku bi sedan cihên geştyarî hene û beref werzê biharê diçîn, cihên seyrana hene lê dibînî mixabinî ve bahra pitir van ciha bermayk û gilêşên seyraniya itmîn te vêrê. Ji ber hindê daxwazî dihête kirin her çende tîm jî hatîne dirustkirin ku berdewam seredana van cihan dikin ji bo hindê Ev cihe bêhne paqijkirin ku rojane jî em jê bêjin tîmên şarewaniyê seredana van ciha dikin paqij dikin. Lê ji ber ku xelk berdewam qesta van ciha diketin. Ev cihe her dê bînî yanî şevê dê çiye wêrê xelkekê li wêrê heye, roja paştir dê çî bînî ku gilêş li wêrê heye, bermayk li wêrê hene. Dîmenekê ne ciwan daye bajêr Amêdiyê wek diyar jî ku bajêr Amêdiyê bi sirûştê xwe yê ciwana salane bi hezarehan geştyar seredana vî cihê dike. Yanî dewrûberên qeza Amêdiyê wek me diyar kirî ku Amêdiyê cografya wê li ser berekî hatiye dirustkirin dê bînî hin cihan li dewrûberên vê vî bajêrî ku wekû qelekê ye Gelek gilê ji dewrûberên wê re heye. Yanî ji dîr ve diyar dikin ku dîmenekê gelekê kirêt e. Dema ku xelkek dihê dibînin geştyar dihên. Hin cihan yanî ya bi zehmet e bêhne paqijkirin ku tîmên şarawaniyan xelkek bi çît paqij ketin. Lê dibînî ev cihe ku cihên ciwan in yanî serincrakêş in. Li bin Amêdiyê de ku wek diyar jî Amêdiyê dîv cografya wê 1400 mitra ser astê deryayî ya bilind e. Lê gelek cihan li dewrûberê Belê. Gelek caran yanî ev gilêşe li ber mankên dewrûberên Amedê jî dibînî ku dîmenên ne ciwan dayîne qeza Amediyê. Eme du sê roja keşûhewa toze xweş bûwa geştyar فریا کەوت خۆڵ و خاشاکەکەی بڕێژێ یانی من پرسیارێک کە ئێمە لە گەشتیارە بەڕێزەکانی کینەوانی کامان بینێ لە شاشەوەی تر وردە وردە کەشوهەوا تۆزە پاک بۆتەوە باران و ئاوی بەخوڕ و ئەم بابەتانە ژینگەمان پاکە با بەدەستی خۆمان پیسی نەکەین هیوادارین هەر کەسێک ئەچێ بۆ گەشت و سەیران هەست بەو بەرپرسیارێتیە بکات. بەو هیواین دووبارە دەست خۆش بێت دڵدار سوپاس بۆ تۆ.